Siba we bixêr, guhdarê Hêvî FM, siba we kêf û xweşî be. Ez Zoya Ebdirehman û hevkara me Jiyan Îlhan, em ê vê saeta spêdeya Hêvî FM ji we re pêşkêş bikin. Siba te bixêr Zoya, siba we bixêr guhdarê Hêvî FM. Belê, guhdarê Hêvî FM, guhdarê me yê hêja û delal, bûyera dawî ku li Hesekê çêbû, mixabin bûyerek pir giran bû li ser me bi tevahî û weke encam gelek ji welatiyan ji dev malê xwe berdan û berê xwe dan bajarên ku rewşa wan aram in. Hin ji wan penaberan çûn malê xizmê xwe, mirivê xwe û bi cî bûn. Lê piraniya wan penabera dibistana bi cî bûn. Ji bo vê yekê gelek ji munezematê îxasî û rêxistinê hawarçûnê bi karê xwe re bûn. Tam binerin ta çi astê ev munezematê îxasî yan jî rêxistinê hawarçûnê bi karê xwe re bûn, li me re ye li stîdyo birêz Şêrîn Quço rêvebira Navenda Amûdê ya Çalakiyên Ciwana û endama Hevgirtina bi Hevre ji bo Amûdê. Her wiha bi me re ye birêz Can Resûl berpirsyarê Komeleya Nerîn Ru'ya li bajarê Qamişlo. Hûn bi xêr hatine. Xêr û serçava, sax bin. Hûn bi xêr hatin. Lê belê pêşî mamoste Can em dixwazin di behsa komeleya xwe ji me re bike Komeleya Ru'ya. Sax bî. Destpêkê dixwazim spasiya we bikim ku ev derfet da me ku em rû li rû, deng bi deng em guhdarî miletê xwe bikin ku gazinê di wa hebin, berê me bidin cihê ku alîkarî jê gerek. Komela me ne ana da hatiye damezirandin, berî sê sala yê deha çar sala, sê sal çar sala ketî sala çara de. Lê ana me nû destpêka ku wilo tiştên fermî çêbûn di kantonê de me çi me kir. Yana berê em wilo hêdî hêdî me kar dikir. Berê em beşek bûn ji ê ji ji a nerînê li herêmî Kurdistan. Ana em cuda ne. Em cuda ne lê em dîsa hevbeşî hev in. Yanî karê me cudayî em serbixwe ne lê em hevbeşî hev in. Ew nerîn a li Kurdistanê rêxistina a civaka sivîlî Sûrî nerîn li Kurdistan. Belê mamoste wek tê zanîn ku rewşa bajarê Hesekê gelekî xerab diçe. Gelek kes ji vana penaber bûn, koçber bûn berê xwe dan bajarê Qamişlo ûn wek Komeleya Ru'ya we çi ca penaberar kir? Wek me destpêkê helbet wext destpêka me bihîst û penaber dest bi penabera dest berê xwe da bajarê Qamişlo ji ber ku aramî bêtir li Qamişlo heye. Me destpêkê di me me têkiliyê xwe me me bi ê rêxistinên dir kirin ino ka em ê çawa bikin ne me tenê kirî yanî bi rastî ino ka em ê çawa bikin. Hin ji wan hin ji wana dixwestin dixwazin ino tenê bin hin ji wan dixwazin na mere hevbeşî hev bibe kar bike. Helbet xwita mere hevbeşî hev bibe bi hevdûr kar bike mero bêtir wê cihê wê bêtir mere kare alîkariya miletê xwe bike. Me destpêkê de me bi munezematê ê fermîr me kir wek mesela ê berpirsyarê ê WFP ê ê komelên hene çilo fermî nêtindirê Sûrî dikar dikin dikarin bi huriyet kar bikin me ji war axivî em têkilîn me ê bi diriya komînar bi ê ê ê dir hebûn ev ê rojava re. Me got me ka me lê çawa bikin. Dûra em giyan in û em ê çi em ê berê xwe bidin ku ku karibin alîkariya me bikin. Yanî yan tiştekî medin em bidin van penaberê ku derve hatin. Heb dan hinek hinekê ji ji ê herêmî ê mihelî jî dan. Hindik bûn. Mixabin hindik bûne wana. Û ana ji WFP ji me re hat a dawî ji WFP ji me re hat me navenda xwe li Kornîş vekir. Û got ino ji bo ê wana taxa xerbî bû, Colan bû, Hilêliyê bû. Destpêkê li hevdu rûniştin, li jinak li hevdu rûnişt, ew beşî mentîqa beşî hev kirin. Ino hinek ji hin wê bibin mêvan li taxa xerbî, hinek wê bûne mêvan li taxa Qidûrbek, hinek bûne mêvan li taxa Hilêliyê, hinek bûne mêvan li taxa her hineka cî kir ji xwe re. Wê berê xwe dan li wir. Ji ber ku berê amadekarî tune bû, berê amadekarî tune bû, penaber gelek ji wan li dera man. Li dera man, hinek li şarean man, li cada man. Miletê me geleka ji wan xelk birin cem xwe, em spasiya wan kesa dikin. Li wilo bû. Êm ji bi nisbê ji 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 alîkariya a madî re, a a wek wek xwarinê hewara xwe destpêkê divê a Di di qaîda di herem de divê xwarin ji war bê aminandin van kir. Di WFP pê rabû, UN pê rabû, di bin sîka munezematê ê ê fermî de pê rabû. Hinek dan li kornîş me da. Do hindik bû. Ême me em çûn cem wan me got em hêvîdar in dîsa hûn bidin got bihêlin sibe disbe. Dîsa jî cedawil me cihaz kirin em bidin wa me malê kesa nas kirîn û malê wa kesa nas kirine me secilandin me qeyid kirin yanî û ziyaretî wa jî bûye. Taban her di her herêmekî de di her taxekê de komelên pê rabûne. Yanî wek min bihîst taban min nedît li alî Qudûr Bekwan komela comerd pê rabûye yanî. Li di tiştin jî hene di di navbera orta sûk orta bajêr de wek a Ermen pê rabûye. Komelên me yê ê navê çi cumhuriyat ê ê birayê me yê Xristiyan hene pê rabûn ew a Suryan a a Sûriye li umme a vana pê rabûn. Rojava belkî bêtir taxtiye kiriye. Rêxistinê ji ber ku rêxistina Rojava bêtir Qamişlo taxtiye kiriye yanî. Bêtir ji ber ku imkanatê wê ji axa me bêtir in bi rastî yanî. Ji derve jêr tê ji hundir jêr tê rêxistineke hêzek siyasî bi dû dê ne bêtir ew ne. Ê me tiştêk em me gaziya xwe ji dewleta kir. Yanî ji rêxistinê ê nav netewî me kir û ê ê ê ji derê din me kiriye. Me şandî ji wan re bes hîn tiştin wilo acil nehatin ji me re. Tenê ji WFP hatine ana û UN hatine wilo ê pir ê gelek. Wekî din milet bi erkê xwe hinkî rabû, xelk birin cem xwe. Bes miletê me jî feqîr e, divê ew jî alîkariya wî bi helbet ji bo karibe wan kesa xwedî bike hebekî. Temam mamoste bes pirsa min dixwest bikim ev me katibê wan li bajaran de hene wek Dêrikê wek Amûdê yanî gelek penaber çûn wa bajara ya bes hew hûn bi Qamişlo tenê bi girêdayîne? Em em bi Qamişlo tenê bi girêdayîne beşekî me heye li Dêrikê. Li Dêrikê ew li karê xwe ser bi xwe re dibe yanî ew em nabêjin tê çawa bike ew wilo wilo bi azayî bi karê xwe ve. Lê Amûdê wek gomşter ku komele ne hene li Amûdê bi karê xwe re dibin ji a belkî ji a me jî bêtir re dibin. Wezayeke em cihê ku me em dibînin ku komele ne hene karên hewarî dike ji a me bêtir ne lazim e yanî ti gerekiya wê tune ye yanî. Wek Amûdê ez dibêjim. Mamoste Şêrîn Quço, tu weke endamekê di hevgirtina bi hev re ji bo Amûdê. Dikarî ji min qala karê hevgirtina bi hev re ji bo Amûdê bi kurdî bike li bajarê Amûdê? Ser çava. Ez berî kişî spasiya Radyo Hêvî FM dikim ser vê derfetek da me îro em hazir in bi we re. Bi rastî hevgirtina ji bo Amûdê bi hev re ji bo Amûdê Ji 26 meha Şibatê sala 2013 hat lidarxistin. Em ji 12 endaman e. Ana, bi rastî berî fetrakê çend heb hebûn, çend endamê me hebûn derketin Ewropa, mixabin çûn. Lê ana ê amade ne bi me re, em 12 endam in, em serbixwe ne. Wek bê kesî ji etrafê siyasî bi me re tune ye, em serbixwe ne. Bi hev re ji bo Amûdê wek bê hevgirtineke tenmewî û xedemî jî. Mesela xedemî em rabûn bi hemlek nezafê. Ez ji ser qala karê hevgirtinê bikim. Bi hev re ji bo Amûdê rabû bi karekî xedemî teqrîba ev salek kêmî salekê me wek bê hemlek nezafê em pê rabûn. Dema di me hûnî va em pê rabûn. Me Amûdê giş da ber xwe, me paqij kir. Şareyê Amûdê giş. Bi rastî netîca çi zibala wana pir bû li Amûdê. Nexweşî jê çêbûn. Em rabûn bi vê karê hanê me bajar paqij kir. Me çemê Amûdê me giş da ber xwe me paqij kir. Bi alîkariya ehlê Amûdê jî bi rastî alîkar bûn bi me re bi vê karê hanê. Tecemua me yê wek bê bi hev re ji bo Amûdê xedemî em bi emeliyatê zaroka radibin. Beriyayê na me emeliyatên çêdikirin ji wek bê Amûdê giş bi xwe me giş dabû ber xwe. Lê belê wexta ku me Amûdê gişî bidin ber xwe bi rastî em bêjin dema me yê madî tune yî wilo tu bêjin û kes dema me bikin tune yî. Me hebekî wek bê me karê xwe me biçûk kir. Me kir di warê zaroka tenê de. Me got bera zarokê me rehet bin. Me kir di warê zaroka de me emeliyatê cîrahî. Kesin hene em ji wan re dermana peyda dikin, dermanên tune ne. Em ji wan re dermana dieminînin. Em bi vî karî ana re dibin. Di bi hev re ji bo Amûdê salek jî wek mişter got me karekî herî mezin me çêkir, me meşrû'ê merkezekê. Wek dibê merkez seqafî musexer. Eva ya me meşrû bû, me pê re bûn û heyana merkeza me jî li dar e. Çalakiyê tê çê dibin weke ji te bêm dewra tê ziman in. Zimanê elmanî ne, zimanê îngilîzî, zimanê tirkî, zimanê kurdî berî gişî. Ji wek bê beşek di jî em muzîkê jî muzîka em zarokê xwe wek bê em wan dielimînin. Fêrî muzîqê muzîka jî dibin. Efwan muzîq musîqa. Tamam muşkîle tune. Yanî zarok in tu bikineke em dixwazin wan ji şer'a vegirin. Me got vê dema havînî di van zaroka em ê wan bînin cem xwe, em ê wan bielimînin musîqa. Zimanê îngilîzî me qismek jê zarokê biçûk re jî vekiriye. Netîca îhtîmam li medarisa nemaye. Bi rastî me got em ê wan bînin cem xwe ew jî em wan dielimînin luxa îngilîzî. Tişkî di ser bi hev re ji bo Amûdê bi rastî ev karê vê dawiyê em pê re bûn. Me bi rastî piştî ev penaberiya çêbû ji alî Hesekê de pir hatin Amûdê. Yanî nayê sewirandin hatin Amûdê. Kesin jê çûn malê ehlê xwe. Deriyê Amûdê ya wek bê ji her kesî re ji vekiriye. Derbasî cem ehlê xwe bûn. Kesê man jî wek bê ê bê cî war bûn. Me ji wan re cî eminand. Ne em tenê wek bê bi diriya îdara zatî re em wek bê hat eminandin. Em ez ser Amûdê bi xwe dibêjim ino cî hat eminandin. Bas ji wan hatin eminandin, wan neqla wan, çûn û hatina wan giştikî. Ji aliyê no ev karên pê re bûn bi taybet me zarok şemilandin. Em karek em pê re bûn selatê xîzaî di na tevlî wêna jî diyarîk ji bo zaroka bû. Zarok mehrûm bûn ji her tiştî pêdiviyê jiyanê di lîstikê wan bi rastî em derbasî nav wan bûn. Me got em ê kêfekê têxin dilê wan de, em ê wek bê kêfekê xwe ji ser wecihê wan birisivînin. Em dixwazin zarokê me jî wek bê bi zaroketiya xwe bihisin. Belê mamoste, dema hûn bi vê çalakiyê rabûn we temwîla xwe ji ku anî? Tu munezematên netewî dema we kirin yan jî hûn xwe bi xwe bûn? Bi rastî ti kesî dema me nekir. Em endamê hevgirtinê yê, em xwe bi xwe wek min ji te got em serbixwe ne, kes dema me nake. Wek bê endamê te vê hevgirtinê em rabûn bi teberuat ji xwe her kes û meblexek pere me da hevdû û em rabûn bi vî karî em bi nêt bûn ge em karkî meztir bikin. Êlî qeweta me yî madî em dibêjin tune bû bi rastî me got yanî wek bi di hidûdê îmkaniyatê xwe de em bi vî karî rabûn. Belê mamoste can, wek gotê xuyanîkirin ev kesên penaber bûne gelek ji wanan çûn navê xwe li komîna qeyd kirin û gelek ji wanan yanî hatin bajarê Qamişlo komeleya cê wan nas nakin yan jî nizamê berê xwe bidin kur. Wek got agahî yan me duh Hîlala Ehmer ya Sûrî li taxa digeriyan ev kesê penaber bibûn li meştelê mabûn li taxa mabûn ew bi cih kirin me derse li gol Hariteyê ji wan vekirin. Êwa hûn çawa dikin taxa digerin ya hûn ser riya înternetê menşûrata dadixin û hûn çawa dikin? Na endamê me li taxa hene û taxa digerin ew jî li taxa digerin û û navendên me du navend ana cem in yek li taxa Xerbiyê û yek li Kornîş rûbarî ew met'ama Ebû Tariq jê dibêjin. Di cîn hin tên wir û hin diçin wir xwe qeyd dikin. Lê lê ana me çirosek em dibînin wexta gi mewad kêm bin em tenê em navê wa datînin. Em tenê em zanibin bê li ku derê ne. Ji ber ku alîka ne ne tenê bes tu bi deyn û tu navê wî bisecilînî divê Alîkarî jî hebe ji bo tu zanibî tê çi bidê dê. Endamê me li taxa jî hene lê komîn çi awa komîn ana ew jî komîn pê radibe îro di sê ro pê radibe nav di ji bo cihê gi ev penaber lê ne disecilîne û navê wa datîne em ê dawî pişîk xelas bibe em ê ji wa bixwazin bê ev penaber li ku bin wê wê karkî wê xweşiktir bibe bes em em hêviya min ji Xwedê heyî gi ev dem wilo ev krîzma hanê Berdewam ne ku vegerin bajarê xwe, vegerin nav ehlê xwe, vegerin xaniyê xwe, vegerin malê xwe, em naxwazin wilo berdewam bibin. Yanî ê me em bê belkî netewile. Temam mamoste ev jî hêviya dilê me ye ku her kesê penaber bûn vegerin bajarê xwe. Bes mamoste min dixwest bipirsim kesin berê li Hesekê li vir in? Kesên Hesekê li vir in. Hûn çilo nas dikin û ev kes berê li vir in yanî ne bi hacetî miûnatan yanî kesekin henin bi hacetî miûnatan ji bêhtir in ji xeyrî xwe li bajarê Hesekê ku hatine vir. Hûn çilo va nas dikin yanî wek Komeleya Ruya? Tiştek heye di îxasê de divê ê ew de'w bike. Ê kesê yanî yek ji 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 wek di çin bingehîn tê de ne divê ew de'w a îxasê bike ne ti her jê bibê ti bi hacetî îxasê yî. Ew tê dibêje. Dûra jî em jî lê nerin ev tişê ev ê penaber dibêje wilo yê yan ino. Carna jê di nav miletê me jî tiştên hiken tiştan mubalex dikin tiştan fire dikin. Be dîsa jî em em bi çavekî vî penaberî nerin ge ê penaber wexta ji me re dibêje a rast dibêje. Em wilo dibêjin. Em li wê nerînê dinerin ino a rast ji me re dibêje. Li ji ji penaber em guhdar dikin ana. Ana çênabe tu her tehqîqekê biveke ino ê wê penaber rast dibêje ya ne rast dibêje. Tiştî eceleyî, lezgînî tê bikijêr. Dilber naner. Dûra ja me re em van kêmasiyan me re çareser dikin. Mamoste Şêrîn, wek bêj pirsa herî balkêş, çima we berî xwe da fîa zaroka? Çima we berê xwe neda murahiqîna? We berê xwe neda ecezê? Çima bi taybetî we zarok berê xwe da wan? Zarok, wek dibêjê zarok jiyana me ne. Wexta gi me berê xwe da zaroka, me xwest em kêfekê têxin dilê wî de. Vê zaroka han zarok yanî wek mişter got jiyan e. Wek dibê munezematên di bi karê xwe yî bi karê xwe gişî rabû. Ji alî îxasî de, ji aliyê wek dibê cî war ji wan re eminandin, ji alî îhtiyacatê wan her tişt ji wan hat eminandin. Zarok wilo man. Zarok yanî bi hacetî lîstikekê bû, bi hacetî diyarîkê bû, bi hacetî ew ew kêfa ew kenêk de bi wê zarokê re bikene bi rastî wek bê muanak bû ew jî. Wexta te li wê zarokê dinerî ew zaroka me'dî nexweş bû bi rastî êşek çêdikir bi me re. Wexta em daketin nav wan me ew selka han da wê zaroka han. Yanî ez te bêjim ino bi rastî kêfek xweş li ser wecihê wan û wek bê dî û bavê wan jî pir kêfxweş bûn çaxek me ew selik weziand li wan. Bi rastî me got zarok yanî û jiyana me ne û em dixwazin her tişt zarokê me re re be. Mamoste Şêrîn, ti têkilî û peywendî di navbera we de û rêxistinê ku li Amûdê kar dikin hebûn yan jî hûn ji serê xwe çûn wan dibistana û we alîkariyê xwe belav kirin? Berê gişî dema ku me me wek bê me xwe hezir kir gem rabin bi vî karî em xwe bi xwe li hev civiyan me got em ê rabin bi karekî wilo bi rastî em ke tecemû em bi hev re ji bo Amûdê me got me hê me tiştek ji van penaberan nekiriye em ê rabin vî karî bikin wek bê me xwe te emel ji xwe re danî beriya gişî me got em ê kê bişemilînin zarok bin mezin bin ê me got li gor qeweta xwe em ê zaroka Berî gişî em ê bidin pêşiya xwe. Me têkiliya bi wan kir meclisa tev demê bû. Wek dibê me terxîs ji cem wan anî. Bi rastî wek bê ew jî kêfxweş bûn dema ku em çûn me ji wan xwest alîkarî. Heyva Sor rabû bi karê xwe gişî ew jî bi me re. Wek wê dest bi dest bû. Mufewediya Ulya Laciîna texsîr nekirin bi me re. Şaredariya Amûdê berî gişî bi me re bû. Mekteb Şiûn El-Munezemat jî ew jî yanî ji ter bêm gav bi gav bi me re bû û em giş bi hevdûr me têkilî bi hevdûr kir. Mamoste Şêrîn we ew alîkariya hanê we bi destê xwe belav kirin yan jî we diselimandin kesên li wan dibistana ew îşrafê dikin û wan belav kirin? Çawa bû? Bi rastî dema ku em derbasî van dibistana bûn Yanî gotin ji me re ku em karin em biweziînin û hûn bên hûn jî biweziînin ti mane li cem me tune ye. Bi rastî em di endamê hevgirtinê em jin in û bi alîkariya wek dibê Rûwadê merkeza me, navenda me qîz û xort jî bi me re bûn. Em bi rastî em giş derbas bûn. Me got em ê bi destê xwe bela bikin. Em dixwazin em wê kêfa xweşik ser wecihê van zarokan bibînin. Bê çi astê wan in, bê çi hestê wan in gi wexta ku em didin wan a. Bi rastî em rabûn wek bê me bi destê xwe bela kirin ev diyarî û sellik jî. Belê guhdarê me do li bajarê Amûdê hin ji şagirtê Meheda Ilm û Merîfê tevlî mamostê wan berê xwe dan dibistana Raba li Amûdê û alîkariyên li zarokê wê dibistanê belav kirin. Hevkara me Şîndar wir bû ev rîportaj me re amade kir kam lê guhdarî bikin. Guhdarên hêja û delal, guhdarên Hêvî FM dem baş. Dema ku penaberê Hesekê ji bajarê xwe koçber bûn, gelek rêxistin, komele û malbat deriyê xwe ji wan re vekirin. Her wiha gelek alîkarî jî bi war kirin. Lê vê carê şagirtên ji bajarê Amûdê û hinek mamostê wan xwestin ku alîkarîkê bi zarokê war bikin û kêf û xweşiyê têxine dilê wan. Ji bo vê yekê ez Şînda Selah li wir amade bûm, min ji we re ev rîportaj amade kiriye ka em bi hev re lê guhdar kin. Merheba ji te re. Serçava li ser e. Dikare xwe ji guhdarê hevî li bidin danasîn? Mamoste Ferîd, mamoste zimanê îngilîzî ye. Hûn îro bi çi karî rabûne? Walla şagirtên min î me hedê em dixwestin bişkê alîkarî van ehlê Hesekê re bikirana wek dilxweşbûnek ji wan re hediyetin besît in dan wan dixwestin wek ji em jî bi rastî pêv rabûn me dixwestin em jî alîkariyê bi wan re bikin. Ev fikra a kê bû? Walla fikra a şagirta bû yanî wek dibê ji me re terehandê me jî misaede bi wan re kir me jî dixwest wek dibê em bişkê alîkariyê bi wan re bikin. Belê saeta we xweş. Serçava li ser. Merheba ji te re. Ehla û sehla serçava. Kar xwe ji guhdarê hêvî dibî tê naskirin? Sena. Li bajarê Hesekê ye? Ez ji bajarê Hesekê me. Belê. Tu kar ji min re bêje çi hestê te bû gava ev şagirtana alîkarî bi van zarokan kir ji wan hediye anî? Wallah kêfa me gelkî hat û kêfa van zarokan jî anî weko kêfa zarokan anî wek kêfa me jî anî û saeta we gelkî xweş û şiûrê xwe niza ji wer bêjim wek kêfa me gelkî anî. Xwedê li wir jî texsîr nakin ji me re. Hûn mirtah in vê Em gelekî mirtah in. Em gelekî mirtah in û niqs li ba me tune ye û em mebsût in. Yanî em dixwazin rewşa me xweş bibe jî ji alîkî di ino xortê me li wir in, ehlê me hinek li wedekê hene û em li vêdekê mebsût in. Bi xêra heyva sor û çi hêzê tên ji me re yanî texsîr nakin ji me re. Belê ti ti munezeme hatin vir alîkarî werkirin? E gelek munezeme hatin. Dikare bêje çi alîkarî Xwedê werkirin? gelek in yanî ez ji te re bêm ana navê wan gelek ji me re hatin. Hema heyva sor û gelek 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 hatin û hema tên jî destê wan tije yî û texsîr nakin ji me re û em kêf û xweşî ne. Belê Em mebsût in. saet xweş. Saeta xweştir. Merheba. Serçava. Dikare xwe ji guhdarê hêvî bidî naskirin? Navê min Heyat Umerî ji bajarê Amûdê, şagirta dibistana Zinûbiya me. Em bi navê Meheda Ilm û Marifê hatine cem zarokê penaberê Hesekê. Belê îlo hûn bi çi karî rabûn? Bi rastî dema êşê çeteyan ser bajarê Hesekê çêbû me dixwest em jî wek şagirt em alîkarîkê bikin bi penaberê Hesekê re yanî fikre hat bala me re ku bala me ku em kêfxweşikê têxin dilê zaroka. Me mamosteyê xwe mamosteyê Meheda Ilm û Marifê me Me hinek alîkarî da hev û me da bi hinek reda me anî zaroka re. Belê tu dibêjî ev alîkarî bes jî wan e ya hûn dixwazin gavin din jî bavêjin bêtir ji wilo? Bi rastî yanî me çi me dixwest çi bi destê me bê em ji wan re bînin jî lê belê yanî tiştê bi destê me hat ev bû bi rastî. Yanî gelek rêxistin hene, gelek munezematê duwelî hene banga me jî ji wan re ku xwedî li van penabera derkevin. Em jî heta dawî çi me bê xwestin jî em karin ji bo van zaroka tiştê ji me tê em karin li zaroka bikin. Em kêfxweşikê tê xwendinê. Belê, saet xweş. مرحبا. اهلين. ممكن تعرفيني عن حالك؟ فاطمه انا جيت من حلب هجيت على الحسكه ومن الحسكه جيت هون. طيب اليوم شو شو جابوا لكم هدايا الطلاب؟ والله اكلات وبسكويت ومصاصات وكل شو شعورك اليوم؟ كثير مبسوطه. حابه ترجعي على الحسكه؟ كثير. هون مرتاحه ولا لا؟ ايه. ماشي يسلموا. Merhaba ji te re. Ehlên serçava. Dikare xwe ji guhdarê hêvî bidî naskirin? Ez Nîroz Ebdurehman Elî ji dibistana Zenûbiya me ji Amûdê me. Belê. Û hûn îro bi çi karî rabûn? Wala îro me em yanî me me dît û penaber tên ji Hesekê. Me xwest em ke talib mecmuak hebûn ji keçika me xwest em alîkariyê van zarokar bikin. Bi rastî zarok gelekî yanî em jî zarok bûn me gelekî ji dikana hez dikir me gelekî ji teşkîlê heya ana jî. Fe me xwest em wilo tişkî remzî yanî kêfa kêfa van zaroka pê bê. Me hinek teşkîlê kirî me bir ji wan re. Bi rastî me gelekî kêfa wan hat, gelekî tişkî xweş bû. Hûn çend heb bi vî karî rabûn? Wila şixlê deh heba hejmarek ji keçika bûn û pêşeş mamoste bû. Belê. We got tiştekî remzî bû lê we hûn gavê bê de hûn Belkî hûn tiştên din jî rabin. Çi dest me bê û em dengê xwe digihînin her munezemê, çi munezemeyê li Rojava hebe bê bi yanî bi alî van penabera ew jî tişkî yanî bendî bendî anak em li cem wan nesekin kengî tê bê li cem wan bisekine. Em hêvî dikin ji her munezemê li Amûdê, li Kubê, li Dirbêsiyê. Bi alîkariyê bên me re jî bikin, çi bixwazin em ê jî ji alî wan bikin. Bes ev tiştêk me kir yanî em ke tilab tenê bûn ti munezemê fe ji bo lo em dengê xwe digihînin her munezemê bên ew jî tişkî tişkî wilo rabin. ممكن تعرفينا عن حالك؟ منى خليل من مدرسة البتول. أنت من عمودة؟ أي. شاركتي مع رفقاتك بالحملة؟ ممكن تحكي لي شو مشاركتك؟ شو عملتي؟ كان هدفنا انه يعني ناخذ انه اشياء انه تساعد الاطفال الموجودين مشان يعني شف لما رحنا كثير شفنا معاناتهم وبنتمنى انه يعني ان شاء الله بالايام الجايه انه يرجعوا على بلدهم وانه يعم السلام بكل محافظه الحسكه وكمان بكل انحاء سوريا. طيب ليش خصصتوا هيك للاطفال بس يعني انه لانه الاطفال دائما هن اكثر شيء بيتاثروا ولانه يعني هن اكثر شيء انه شافوا الخوف. شو كان شعورك لما رحتوا لهنيك؟ كثير حزنا وتمنينا انه يعني يرجع الوضع احسن. هن انبسطوا؟ ايه كثير. ماشي يسلموا. Dikare xwe ji guhdarê hêvî bide naskirin? Ez Ehmed Se'dûn im, mudîrê Meheda Ilm û Me'rîfê me. Belê mamoste gelek şagirt îro cem we bi karekî rabûn ku alîkariyê penaberê Hesekê bikin. Gelo hûn jî beşdar bûn di vê hemlê de wele na? Belê taqimê tedrîsê em giş muşterek bûn di vê hemla han de. Hûn çend mamoste we alîkarî war kir? Em heft heb. Gelo alîkariya we çilo bû? Pere me dan hev, bi tev tilaba kir û çûn ji wan re qira danîn û em bi wan re çûn ez û Ustaz Ferîd jî û êdî taban bi navê mehedê û bi navê mamosta vî dikin. Belê di rojê bê de we xistî bala xwe hûn tiştên din alîkariyê bi war bikin? A înşallah rojên din jî hene em ê alîkariya zaroka bikin ji wan re qira da bibin. Tişkî xweş em dibînin yanî. Çima we wilo xwest hûn alîkariyê bi zarokar bikin yanî? Ê bi xwedê zarok berî ên tawan ji taban hemû kes berî be zarok beraeta wan bêtir e. Em dixwazin alîkariyê bi wan re bikin ji ber wedayê wan jî ne musamih e û herin dikana ji xwe re tişta jî bikirin ji ber reviyan yanî gelek ji wan pere û tiştek bi wan tune. Çi hestê te bû gava ku we li wa diweziand ew xiradan? Xwedê ez gelekî wilo kêf û xweş bûm û ji alîkî jî gunhêm gelekî wilo bi vî tiştî bi halê me va û xasen van penabera tiştî ne gelekî xweş bû guno ketin vê hala han. Belê saeta we xweş. Belê guhdarê me spas ji bo hevkarê me Şînta Selah ser vê reportacê. Birêz Can em û hûn û guhdarê me li vê reportacê wek bêjin me guhdarî kir. Dikarin nêrîna xwe di vê gavê dibêje û gelo wek van gavan li Qamişlo tişkî wilo bûye? Em spasiya berî her tiştên spasiya wî zarokê çûk dikin gi çayê wan mezin e. Gi ew ew rehber çêbû û alîkariya penabera bike. Ew ji xwe ew gavek a gava a a a girîng a pêwîst ew bû gi ew zarok bê bê perwerdekirin û divê çilo alîkariyê bike ne çilo alîkariyê bistîne. Ev gelekî baş bû li wir çêbû û rêxistinên li gel Amûdê çêbûn nizanim Yani te ra ji ber ku Amûdê bajarekî biçûktir ji Qamişlo. Nesîcê wêna wilo bêtir alîk e, ne sê çar alî ne wek cem me. Bêtir rêxistina bêtir bi erkê xwe rabûn bêtir xuyanî bû ewa ya. Li cem me ne wilo bû. Taban cem wa bêtir wilo bû. Ev tişê mamoste û şagirtî wîna pê rabûn karkî pîroz e û em spasiya wa dikin û xwezî ew karaya ev riheya bela bibe. Ev rihê wilo alîkariyê û ev rihê hişkirinê ye. Ev rihê hişkirinê ye bi rastî. Li cem me wilo nebû ji ber ku nesîcê me em em gelek in. Bi rastî yê me wilo wilo şîrove bike. Ereb in, xiristiyan in, ermen in, kurd in, ev tevana ev tevana hanê tev rêxistinê wa hene. Vî ji ber ku ew rêxistana giş nakeve nakeve wek wek cewdikekî di wek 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 dibe wek cîkî tenê di gi çê bibe. Her yek û li alîkî dike, her yek û dixwaze aliyê xwe ne xurt bike ya alî alîkariya penaberê xwe bike ne ê giştî bike. Ew rihaya ne baş e, ew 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 ne tişkî însanî ye. Ê min ez dibêjim ev karekî wilo însaniyetê dûrî însaniyetê ye. Karê însanî berî her tiştî tu jekî bipirse çênabe tu jê bipirse tu çi yî. Ê çê nabe. Ji penaberekî bipirse tu çi yî. Tu kurd î, tu ereb î, tu siryan î, çê nabe bê pirsîn. Ew tenê însanek e, penaberê navîn e. Li cem me ev çêbû yê ana. Ana li cem me ji bo wilo rêxistin hene di nav birayê me yê xiristiyan de bi rastî ew di roja ewil de ê xwe bi cî kirin. Taban ji ber ku rêxistinê wiha bûn ê xwe bi cî kirin, bi mal kirin, bi em taban em ser sekînî hayê me ji va tişta tenê vana heyî. Bêtir ê gi şerpeze bûn miletê me nîv şerpeze bû miletê me. Yanî. Orte bûa bes ew jî gelek tade dî ji ber ku ew kesek bûyî mêvan li cem wîna zor e ziyad gelekî zor e lê gelekî ji ê ereba jî li cada man em çûn hedîqa a navbera a sûkê de ewlo bû lê karê gil Amûdê bû bêtir rêxistinî bû em dibêjin bêtir rêxistinî bû. Wek mamoste Can da xuyanîkirin bi rastî Ev karaya ne xerîb ser ehlê Amûdê. Amûdê ji ji ewila xwe de dilbirehme. Amûdê ji ewila xwe de her karê getê pêşiyayîna li gor wê û bêtir jî wek bêgava xwe bêtir jî davêje. Penaberê ji Hesekê hatin bi rastî ehlê Amûdê Xwedî seyare bûn, xwedî ê foksê wan hebû, em bînin ser şerîkata wan a ê xwedî basa wan a giş rabûn ji cem xwe û berê xwe dan riya Hesekê û ev penaberana giş anîn. Yanî em nabêjin ser û tecemuat bin ya şer bin kesên malbatî, kesên serbixwe, kesên bi tena xwe Diçûn alîkarî didan van penabera û bi rihekî xweş û bi kêf û xweşî û wek bê eva ser Amûdê ne xerîb e. Ebeden neynî ne xerîb e. Amûdê wek bê berê cê hizkirinê yî û berê cê rehmê yî. Mamoste Can, te ana te xalek anî ser ziman em hêjayê gul ber bisekinin. Te got li Qamişlo ev alîkariyê hanê, ev rêxistinê hanê tune ne. Em karin bêjin mabûna rejîm li vê derê ew we sedem e ku gelek munezematê navnetewî nayên li Qamişlo kar nakin yan na sedemên din jî hene? Belkî yek ji wa sedema yî, yek ji wa yî. Lê lê ne ne tenê rejîmê no çima rejîm heye ti karê xwe yê însanî nake. Na rejîm ana heye em jî karin karê xwe yê însanî bikin. Û Rejîm heye lê lê kanton jî heye dibêje ez kantonim ev kanton em rejîmê deynin terefekî kanton mane divê mexzûnekî wî stratejî hebe di wextê penaber çêbibin mane ceng şer divê ew mexzûnekî wî stratejî hebe em Em wek rêxistinê ke me ruxset ji ji wan stendî ji ji kantonê stendin. Dema ku ku pena bû penaberî, dema ku bû ev krîz mak çêbû. Gerek ew başan dana dû me bigota va mexzûnê me va wiqas heye ne ka hûn ê çilo bikin. Lê mixabin kes ne wilo nekir. Ne wilo ye. Li li rejîm heye lê lê munezematê ê ê ê fermî ê navnetewî bi rejîmê re kar dikin ne bi kantonê re kar dikin. Ev jî xalek bi rejîmê re kar dike. Rejîm ê wê na çinon ê ê bi rejîmê re kar dike. Em nabêjin rejîm, bibêjin dewlet ya ji ber ku karekî civaka sivîl e. Ew civaka sivîl wê bimîne. Rejîm bi kî bi dehê rejîma di rûn tên bê civaka sivîl dimîne ji ber ku tişkî muesesatî wek sazî ne. Ê wan gi dem dikin ê wilo wilo mubaşer. Heyva sorî sûrî Navê çî bir e, cimîk komelek jê dibêjin bir, komilek komelak jê dibêjin ihsan, komelak jê dibêjin mewedde, komela ev komelê ev êk çûne wek wek fermî li cem wan a. UN û WFP û û ev munezematê êk û û UNICEF ev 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 tiv û a munezema Hicra Duwelî ew jî çilo dikin Di bi mubaşer didin wan. Nahêlin ge ge mubaşer bidin me. Em çûn cem wan, ez çûm cem AUN min got çima tu mubaşer bi me re nake. Got na divê tu bi Hîlal re bike, bi tu bibo em bibin wesît. Çima tu me re nake kanton heyî bere kanton here bê tê ji barî ev murexes tê ji barî pêr bike. Wê çaxê menê kar me mexzûnekî me çêbe menê me di roja yekê de menê bigihanda miletê xwe. Em heya saet duê şevê şiyar man ji bo em zanibin bê ka ew kesana li çûne ku derê. Me ji hatin me çû cem birayê xwe yê xiristiyan me me wek em nabê par saeta wa xweş em spasiya wa dikin. Wa sele ji me re çêkir ji ber ku ê me tune bûn. Bi şev me anî ji wa re penaberin kornîş bûn wilo me derbasî malê wa bi şev bûn me dan wan. Me karîbû ge mexzûneke stratejî cem we heba wek li cem wîna heba heyî jî heyî jî ez dibêjim jî heyî yanî ber ez ez wilo bi ceger dibêjim heyî bes gerek bişandana dû me bigotana hevalno biraderno win kar dikin di munezematê îxasî teva teban ne yek tenê bişanda dû teva bigota va ew qasê cem me heyî hezar, 2000, 3000, 4000 selê me hene win ê çilo kar bikin. Wê wilo wê karekî fermî ba, wê wilo karekî lazim bû. Ew kar lê mixabin ew kar nebû. Ez ser vê ew kar nebû. Rast e mamoste gerek wilo ba. Mamoste ez dixwazim tu ji me re bidî xuyanîkirin we çiqa hijmarê van penabera bi cih kirin yanî û li taxa û geriyan wek û tiştê ez dixwazim pirseke din jî bikim ji te yanî û li taxa geriyan we ev alîkarî gerandin ya ew kes tên cem we û dibin. Na em roja ewil bi roja yekê ya heya şev Em geriyan. Yanî ji hinka ji me digot va li filan derê yî, hinan qediman ji ji wek wek min got ji ji van ji kenîsa qediman ji me re bi rastî û hinkê xelkê me jî me wê rojê di me giyan diba. Ji ber ku ê me tune em rêxistinin çi wek cimînê tişkî me yê mexazinê me tune ne ji ber ku em ne çawa ne em mexazinê me çênabe çêbibin. Yanî mexazinê me çênabe. Xuta çêdibin jî du roj in, sê roj in, çar roj in, pênc roj in xelas dibe yanî. Em em geriyan roja ew. Roja didwa em çûn wek gomşe got va rêxistinên fermî me got va wesa wilo yî wana got divêj ti wesît em nikarin ji ber ku mesela rejîmê em ruxseta me ne ji cem tê ji cem kantonê wa çûn got dê bera wek hîlal a heyva sorî erebî bibe wesît me hinek jê sendin ji ji taxa ji vê taxê re hindi hindi bûn yanî ne gelek bûn yanî ew me me di roja xelas kir yanî. Ew ger lê ger wek ez dîsa ez dibêjim ez dibê pêwîstiya wê gerek wilo ba. Tiştên hene wexta lazim bi ji bo Xwedê neke carek di çêbibe. Em naxwazin carek di çêbibe. Lê caran a jê divê divê ecele ba. Divê kes li derve nemaba. Divê ana cîne hebana mubaşiran istiqbala wana bikirana. Ewil di cînên teva wilo navendin çilo bana wek cemaî ba, giştî ba û dûra xelkê bihatana û biran ne xelkê bihatana biran malê xwe. Dûra xelkê bi gota werin cem me êk bixwaze bê cem. Ew gerek wilo ba lê nebûyî nego ino ji ji nexwestinekê nekirine. Belkî ev ser war derbas nebûye wilo. Ev jî heye yanî. Belê mamoste, tu kar ji me re bêjin û çiqas hijmar ji sedî we ev penaber bi cih kirine? Me hindik bi cih kirin bi rastî. Ê me ez nabêjim yanî wek ku dibêjin wek ku rêxistinêk dibêjin dibê 60,000 penaber hatî Qamişlo û Amûdê. û Dêrkê. Yanî ji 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 orta Hesekê derketine. Ev ev hinek jî ca penaber hin di orta Hesekê de ne jî. Yanî penaber hin çûne terefê Hesekê gunda em wana nayê hesê dibêjin dor şêst hezarî. Wilo wek munezemat dibêjin taban. Ji ge em li bi wê hejmarê binerin me ti alîkariya wek lazim me nekirî. Na ez nabêjim me alîkarî kir nekirî. Me alîkariya wek lazim, wek ku divê, wek pêwîst me nekirî. Ne tu nikaribê ji ino tî ino tu nikaribê deh ji sedî jî. Ne deh ji sedî jî. Bes wexta tevaya va rêxistina bigiyana hev wê bigiya 80 ji sedî. Wê bigiya. Ana nih dest pê dibe ino ino çilo lazim be. Nih dest pê dibe ino dirin wa wê bigerin mala wê binerin bê her malek çend lê ne. Ji ber ku mal nikare wa xwedî bike sê ro çar ro pênc ro malê me feqîr in belengaz in. Ma karin çar eyla ser xwe xwedî bikin zehmet e jê re. Lê divê dîrasê çêke. Ana nih dest pê kirin ev îro du ro dest pê kirine û em hêvîdar in gi çê bibe yanî. Û ah baş gi gi rê xweş bibe û bajarê we xweş bibe gi vegerin bajarê xwe. Rast e mamoste bes got ji bersiva te hat zanîn ku ino wek komeleyên ji bajarê Qamişlo we amadiya keriya vî tiştî nekiribû we nizanîbû ino ev hejmara gelek ji benabera wê ê tey pêşerojê din yanî di rojê pêş din û ka hûn çi karin bikin yanî çi çalakiyê we hûn henin bikin hûn çi bikin yanî. Pêşerojê di ana em ê em ê em ê dawe bikin ku em tev bigihên hev. Tev bigihên hev. Ku merkez wê bibe tişkî merkezî çê bibe. Ev merkezî giş wê pêv bê girêdan. Em wilo dixwazin em ê ji wa wilo bixwazin yanî. Ema ca hinek hen li ber hember bisekinin bê em nakin ev tişkî din e yanî. Ne em tenê karin, komela me tenê kar bike tiştekî û ne yê çi hêzik bi li tenê li halê xwe nikare bike yanî. Bes mere kar hevbeşî hev bibe hêzik xurt ne xem e. Bere ew hêza xurt ew bêtir muwecih be, ew bêtir bê werin cem me, ew bêtir mere wilo hembêz bike ne xem e yanî. Em ê gi ne wilo bê wê tim penaberê me hebin li şer'a bin. Ji ber ku miletê me feqîr e, belengaz e, nikare berdewam bike. Û em spasiya miletê xwe dikin êk ew kes birin cem xwe wilo dîsa jî em spasiya wana dikin. Mamoste Şêrîn gorî me ji wan nas kir û ev alîkarî belav kirin li di dibistana. Dibistana Rab'a û dibistana Nîzamîddîn. Gelo derfet û îmkaniyê we hene ku hûn karibin penaberê li Amûdê gişa bişemilînin yan jî hew yanî îmkanatê we mehdûd in hûn karin bes herin du dibistana yan jî sê dibistana? Bi rastî wexta em rabûn bi vî karî wek dibê li Amûdê hatî xuyanîkirin di dibistanên û wek dibê merkeza a hiqûqil însan ew jî hebû penaber in wek dibê himêz kiribûn. Konek li ba geracê jî hebû û berî gişî êgog dihatin ji Hesekê dihatin li wir dadiketin. Û wek dibê munezema Mekteba Şu'ûnil Munezemat û bi alîkariya Heyva Sor û bi alîkariya Lijnel Ulye Mufewediyel Ulye alîkar bûn bi hevdû re giş wan diweziandin li dibistana û li navenda hiqûqil însan. Wexta ke em rabûn bi vî karî me ev her sê cihê penaber li wir hazir bûn li wir civiya bûn me da em me çû îhsaiya çêkirin. Bi alîkariya Mekteb Şu'ûn Munezemat ev îhsaiya zaroka bi rastî ev zarokê wek min ji te got ji salekê heya deh sala me danî pêşiya xwe. Em alîkar bûn wan jî alîkarî bi me kir bi di vê gavê de ji me re emarê wan anî û ji me re ededê wan hejmara wan anî. Bi rastî wexta ge em gavekî de bikin wek min ji te re got destpêkê de qeweta me yî madî tune ye, dema me tune. Bes em wexta gi heya ji me bê em karibin em bikin em ê bikin. Bê gi nû ya em bê dema me tune heya gi qeweta me hebe em ê bikin û em ê alîkariya miletê xwe bikin kurd jî û ereb jî. Yanî belkî min ji te re neda xuyanîkirin gi kesê li van navend li van dibistana bûn ji kurda bûn jî û ji ereba bûn jî. Yanî belkî hatibû qalkirin digot ereba dihecirînin dibin cîna di. Na, yanî me bi çavê xwe dît ereb jî bûn û kurd jî bûn û li navenda li dibistanekê jî bi rastî nisba ereba hîn bêtir bû ji a kurda. Ji ber ku çi kurd hebûn merivê wan hatin wan birin. Çûn cem aîlatê xwe, çûn cem kesê xwe. Ev wek bê cî ji wan cî war ji wan re hebû. Bes wekî de em bêjin ereb, kurd in de hebûn ehlê wan li wir tune bû. Bi rastî giş li wan navenda bûn û wexta ge ez ji te re bêjim qeweta me hebe em ê bi karên mestir jî rabin înşallah. Li gorî me nas kir li Amûdê komîteyek lezgîn hat damezrandin. Dikare ji me re bêje wê ew komîteya hanê ji kê dihat, kî beşdarî wê bûbû û gelo ew komîte karîbû bi karê van penabera re biba çi ji aliyê xwarinê be, çi ji aliyê cîkirinê be, çi ji aliyê tenduristiyê be gelo ew komîte bi erkê xwe re bû yan jî na? Destpêka wek dibê ev wed'ê hanek çêbû, ev penaberêk hatin ji Hesekê hatin cem me Amûdê. Meclisa TEV-DEM'ê bi rastî û ez dibêm bi alîkariya Heyva Sor jî û alîkariya Mufewediya Ulya li Laciîn, bi alîkariya Şarederiya Amûdê berî gişî û bi alîkariya Mekteb Şu'ûn el-Munezemat evana giş tev de bi rastî Û bi ehlê Amûdê berî gişî ez ji te re bêjim eva ya rabûn bi vî karê mezin ev penaberana bi cî war kirin. Yanî ez ji te re bêm bê cudakirin bê kurd yan jî erebê bi rastî rabûn bi erkê xwe gişî rabûn. Êgo muwaselat eminand, êgo cî eminand, êgo ji wan re wecebatê taştê û firavîn û şîv hazir kirin û mustelzematê wekî di sihiyê bi derman bi çi bi yanî ez ji te re bêm heriya ku Bi wacibê xwe re bû bi rastî wek dibê ala ekmel wecih yanî. Munezematê dijî kar kirin wek dibê ARC bi rastî bi karekî herî mezin ew jî radibe heya ana jî hîn li Amûdê dixebite û van penabera bi cî bi cî war dike û kesê mesela li nav malbatê jî dirin wek dibê li wan dipirsin îhsadiyata çêdikin û alîkariya Didin wana giş bi bi erkê xwe re dibin bi şek bi rengekî pir baş û pevgirtin jî dîsin. Belê mamoste can, wek ku tê xuyanîkirin gelek penaberên ji Hesekê hatine ser komeleya we yanî nizanin û dikarin ser ya îzaha hêvî tu çi ji war bêjin û çilo derfetê bînin xwe bigihînin we? Di navendê me hene, yek li taxa Xirbiyê, yek li Kornîş. Em em nikarin ji war bêjin hûn ê bên cem me ji bo bi rastî bê yanî. Eno bên cem me em ê wo em ê her tiştî çareser bikin. Bes bên cem me em ê berê wa bidin cihê rast. Cihê wê herine ku. Û em ê navê wa cem xwe deynin û û cihê wa bijin em ê em ê cihê wa li bê kuyî jî gilê gilê rûniştinê em ê cem xwe deynin ji bona dema ku alîkarî bê em bi zû bi zûtirîn bigihînin wan. Di navendik me rûbarî met'ama Ebû Tariq li Kornîşê û yek li pişt gaziya Lazgîn li taxa Xerbî. Belê mamoste, doh di penaber ji Hesê bajarê Hesekê li bûbûn mêvanê hêvî. Gazinê xwe kirin ku em navê xwe li komeleyê alîkariyê me qeyd kirine û ji me re gotin herin heta em em ji we re alîkariyê bişînin. Mamoste em di yanî em li aniha dema ku em tê derbas bin yanî gelkî demek zehmet yanî rast e ku merova penabera ji war bêje herin heta em alîkariyê ji we re bînin. Ne gerek ku mero aniha yanî li wê dema ku hatin cem we hûn alîkariyê bidin we. Hûn wek komeleya Ru'ya hûn çi dibêjin ji va evê kesê ku wa di Încîlê nimûne hûn da Em bidin we? dibêjin gotina wî rast e û em ji wan komeleyê me ji war got Em herin cihê gi jê tê. Gi cihê gi ew ew kanî jê tê. Gi karibe jê wê avê vexwe. Ne mane wilo. Gotina wê rawa rast e û em jî em jî dilê me jî bi ser wa ve ye. Em li ber wa diezibin. Cînê jê hene cem me nedima bi êvarî em bi war diçûn bi meş em bi war diçûn cihê gi bidin wa. Cihê gi bidin wa. Lê ew gi komela gi karibe bide, gi karibe bide, mexzûnê wê hebe, bide, gi bide. Cîkê re menfeza jêr bêje menfeza reîsê be û jêr bêje bi ez her dûra ez ê we bêjim awayê bêwijdaniyê dike. Lê komeleyê gi biçûçik wexta gi ew nikaribe bide, bê jêr bêje tê her cem a di mexzûn cem heyî û ew ê bide, Ew tişkî din e. Yê komelek heyî nikare bide. Kare tenê deyne, binivîse û wan melûmê bigihîne cihê cihê lazim. Û komelak heyî rêxistin e, rêxistineke mexzûnê wê heye, mistewdeatê wê hene, ew aya divê bide ew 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 menfez reîsî ye. Ew divê bes ew menfeza reîsî dibêje a sereke wexta ji ji ê penaber bê ez nadim her sibe her disbe ew bêwijdaniyê dike yanî. Ew karekî ne însanî dike. Lê ê di êv komeleyê me yî biçûk ê ne biçûk em çilo dikin? Tiştên didin me em bi ecele didin. Tiştê din em ji war dibêjin herin cihê wê. Miletê me jî hebekî dixwaze ne teab bibe. Ew ji ber westiyayî feqîro. Ji berê diwestiyayî dixwaze zû bigihê dê. Û xasen ana dem rojî ye teab in. Pirê penaberê me ê gi ê gi tên cem me jin in. Newro diwestin rê nas nakin. Ji xwe ev ev yek jê ino ciya nas nakin. Penaberê Hesekê tê cî nas nake. Cîk jê heye li li nav di sûkê de ye. Li ew li li ba Tacil Melek Melek Asala Melekiyê ye. Em ji war dibêjin her wir em bi war diaxivin jî bid filan vay bên cem te ecele bidê dê vaya we dê wawilo kezay ê dibê ma ka îca ez nas nakim. Got penabera bişîne gelek endam ji te divên her carê yek bi war her wir yek û veger û yek her wir wê karê vê komelê tune bi xelkê re her û veger. Ev jî bûye gerek cînê jê xuyanî bin. Cê ji vê van ev ev komelê ge alîkariyê dide xuyanê bi ji xelkê tevî ji bona bi ecele herice. Ev jî yek û divê têkilî hebin. Têkilî tensîqek hebe din orta teva de. Ne got ew kes, ew kes çi yî, ew komele ji kê yî. Ji kê bi nexem e. Ji ji kîjan miletî bi nexem bi. Divê wane civaka sivîlê ê alîkariyê yî, divê tensîqek di orta teva de hebe. Rast e Ji bo mamoste. ecele bibe. Yanî ji bo war nebêjin sibe û disibe û sêsibe. Ji ber ku cana jê tune yî cem wê komelê. Mecbûr dibû dişînê, wesaîqê xwe dişînê komelak dê ji bo jêr bê. Em wilo dikin. Tune. Em mecbûr dibin em em bi heyva sorî sûrî re diştexilin. Ne a ne a me jî. Em bi a sûrî re diştexilin. Wek em em xwedavêrin bê ecele divê wino bikin dibêjin ka werînin ji me re. Carna em wan em radibin hev jî ji ber va tişa yanî carna jê wilo dan û stendinek wilo eşq me orta me re çêdibe ji bona vê meselê. Ji ber ku ne ecele tê û xelk tên dibêjin ti Te ez danî divê bê ecele bê û em jî em cana jê teyî bêhna mere fire çiqasî fire be baş e bes dîsa jî em mere însan e. Rast e mamoste. Hûn wek komeleya Ru'ya a ser û ser bi xwe xwe yanî hûn tena serê xwe kar dikin. Hûn banga we çi ye? Yanî alîkariyê hûn ji munezematê ji derve naxwazin yanî banga we çi ye? Banga me me dengê xwe biriyê munezematê ji derve tevî. Me ser Facebook me ser Facebooka xwe danî. Tiştê ya me jî em ser Facebookê datînin. Ser navê na El Medeniyê Sûriye Ru'yayê. Nerîn te dikeve El Medî Cemîye El Medeniyê Sûriye ya Facebooka me heye çi tiştê tê ji me re û çi tiştê em dikin em ser Facebook dadixwin em venaşêrin. Dadikeve ser Facebook li ku çêbûyî li ku ha bela bûyî çi heyî tiştê me bi girêdayî taban tedexulê bi şixulê karê xeyrî xwe nakin. Ê me tenê em dadixin. Ser Facebook dadikeve çi çêdibe em dadixin. Ew ew yek banga me destê paqij hene newlo bes destên merd jî hene ki de ew destê merd alîkariya destê paqij bike. Destê paqij tenê ne kafî ye yanî. Ma destê te me paqij be û destê û ne merd be. Me tiştên ku divê destekî merd. Alîkariya destê me bikin. Banga me ji van munezemat, ji van kesê me nî ji derve re. Ji van kesê me, ew kesê me yî çûyî ji derve, çûyî Ewropa. Çûyî Ewropa bavê xwe û ca xwe û li vir hiştin ne. Cana jê ana cem me tên cem me sibe, disibe ez ê ê ez ê taxa xerbî ez ê bidim miletê xwe. Çend sele hatine ji WFP ez ê bidim miletê xwe. Te wê me gotî selemek daniyê ê kesî wa li vir tune. Yanî yan bî bi ya kesî wa tune bi newlo. Tabi ev kesêk çûyî Ewropa û bavê xwe û ca xwe xitiyar stê me diştine divê em rewa rakin. Mane ana erkê wî yê ji wir jî komelena li wir çêkin û ji van rêxistinê mer bişînin. Ne ji mer bişîn, bere ji mer neşîn, bere ji a mer neşîn, bere ji kêr şîn bere bişîn bes bes bigî wî penaberî. An heya ana mûlo dikin. A ew destpêka yekemîn de me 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 mesele dan wan wesaiq û tije me hin me dest da evê kesî wa li vir tine. Newlo bes ma yanî dirij derve xitiyarê xwe û bavê xwe û ca xwe destê me divê li va komela dihêle. Dibê em dirin dibê wela kesî min tine ez ma dilê me neke vir tê de em jî didin. Tu jî li wir te cîkî xweş xwe dîtiye. Bes tu nizanî miletê te li vir çi pêş hatiye. Ev banga me ji miletê berî gim her gaziya me ji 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 rêxistinê navnetewî û ê Ewropî re ji wî miletê me yî ana çûyî wir. Ey min gazna min ji wî tenê yî. Berî wanê wanê din. Ew karin rêxistina ji xwe li Ewropa çêkin û çêbûne û bi alîkariya acil a lezgîn bigihînin vir. Em hêvî din ev hêviya min û ev gazna min ji wan e û hewara min bi wayî ku ew alîkariya miletê xwe bikin ne munezematê din. Mamoste Şêrîn li gorî me ji te nas kir tevgera te li van dibistanên ku penaber lê bi cî bûne hene. Dikarî ji me re qala rewşa wan penabera bike li wan dibistana? Rewşa wan bi giştî? Bi rastî rewşa van penabera dibe kinek zehmetî heye. Zehmetîk mezin jî heye. Dev ji malê xwe qeriyane, dev ji karê xwe qeriyane, hatine ketine van dibistana de. Ew jî xwedî malên, xwedî wê şixul in. Hatine rewşa wan li gor me dax me dît, bi çavê xwe me dît. Munezemata texsîr ji wan re kêmanî nexistê ebeden, kêmanî nexistê û em bînî ser şaredariyê, ser ev munezemat û heyv û yanî giş êk bi vî erkê rabûn. Kêmanî ebeden nexistênê. Bes ti bikinekê rewşek zehmet e, gişt nav hevdû de ne. Qîz in, xort in, zarok in, zarokên ser şîr in. Yanî bi rastî yanî rewşek xerab e. Nek ne xerab yanî me re bîne ser xwe em giş wek hevdû ne. Rojek wilo bi ser me dibê Xwedê neke yanî bi ser me dibê em ê jî wek vê em ê jî bigên vê estahanê di nav hevdû de yanî rewşek xerab e, dinya germ e, havîn e, kehrebe tune yê, av zehmetî yê yanî rewşek xerab e yanî me re bîne a dawî. Mamoste Şêrîn di gelek kenala ragihandinê de wek bêje got rîwayatin derketin ku muamela kesê ereb ne wek kesê kurmanc dibe. Li gorî te li divan dibistana dît dan û stendina bi kesê ereb re Wekî yê kurmanc yan jê kêmtir e? Walla bi rastî li gor me dî, li gor ew dema ge me çû bela kir nefsa muamelê ye. Ferq ebeden tune ye di orta kurd de bi wala di orta ereba de bi. Li gor me dî giş bi hevdû re oda ke kurd tê de bû oda di ereb bû, oda di kurd bû oda di ereb bû. Yanî ferqî û cudayî ebeden tune bû. Me dî giş bi karê xwe radibin û Wek bê şaredarî û dîsa ez bînim ser mekteba şûn munezemat kêmanî ebeden nexistênê û giş bi yek muamelê muamele wan dikir. Wek bê cudahî di neqeba kurd û ereb tune dîsa em bînin a dawî em giş birane di vê mintîqê de. Berê mamoste can wek ku ev penaberê ku ji Hesekê hatin piraniya wan jî kurd bûn ereb bûn bes lê tiştê herî balkêş bala me kişand ku li ereb derbas nedikirin ku bê kefîlkî bînin. Ev kesên ereb yanî ew jî reviyan ew jî hacetî alîkariyê ne muûnatan musaadatan we ûn ke komeleya Ru'ya ûn çi karin alîkariyê bidin va kesan? Ez dîsa dibêjim ême wek komela nerî. Ti carî wek me em ji kesî napirsin ti çi ke ti çi kesê dema ku bê alîkarî em napirsin ti erebî ya kurd ama çi icra Çi stendibe wek esayişê mintîqê çi stendibe ji bona vê herêmî biparêze eva ya erkê wayî ev em tedexulê tê nakin ji ber ku lê êk bigê cem me em jê napirsin ti erebî ya kurd e yanî cem me bigê vê taxa me û alîkarî jê re lazim be em jê nabêjin ti kurdî ya ti erebî ya ti xiristiyan ya çi lê ev dema ku wa vedigerîn ev tiştekî emnî ye em tedexulê tê nakin. Ge ne emnî be. Taban ne karkî ne baş e wexta mere tu yekî vegerîn çerê tenê ereb e. Ez belkî dixwaze îcraekê bike ji bo hîmeta herêma me jî biparêze avaya tişkî emnî ew ew karê wa yê tedexul nakin yanî ew dizanin karê xwe. Birêz Şêrîn, Birêz Can, gotina we yî dawî di riya radyoya Hêvî FM de û gerek çi biba ta gim nigiyabana vê astê û min li bin guhê hevdû neketibana. Û gotina we yî dawî. Gotina dawî ev dîsa jî ev vere bibe ders ji me re, dersek ji me re û em naxwazin carek dê bibe. Helbet em naxwazin bibe lê ger bibe gerek berê me re xwe amade kiribe ino ka madem şer e, ceng e wê wê penaberî çêbibe. Gemrek merek cî nijî hebin bi bi ecele îstiqbala xelkê bike û wan deynê cihê cihê lazim û cihê gerek û û wek û qaîda herem a a a a alîkariyê wek Mastef dibêj jêr biqedimînî xwarin ema xwarin û tişê biyolojî û eman jêr biqedimînî û cihê cihê sekena wî û dûra îca wê wê rêxistinê me yî biçûçik wê bi erkê xwe rabin dama nefsî ji zarok re Medresê her medresa her ew divê navendek tenê hebe îstiqbala wa kesa bike bibe cîkî dema ge û gerek kar jêr bibe ev cî nifire jêr divên cî jêr divên çilo wek çilo yê xelkên wê divên wek wek muxtesê wê divên hinika deriban dibin perwerde kiribin di vî karî de û ji bo Acil wana istiqbal bikin ew biqedimîn jê rojkê du roja sê roja heya ev cemiyatê me komelê me yî biçûk em nabê ê mezin ê wek me em em xwe mezin nabîn em dê ê biçûk îca midûra me bi erkê xwe rabin her yek erkê ku heye yek heyî bi zaroka re girêdayî ji bo dam nesî zaroka re biqedimîn yek heyî ji bo xwendinê yek heyî ji bo alîkariya xwarinê biqedimîn wê çaxê wê her yek wê rabê wê karekî baş bibe ew penaber wê bi rûmet û keramet derkeve ana penaberê me carna Li van komelê gi gi menafis em ji wan bê menafis re ê ê sereke gi ji cem ji cem wa tên bê keramet dibin. Ez çûme sekinî me bi deha xelkê me ji heya êvarî mane hêsir çavê wa de û nikarîbûn bistendana. Me tedexul jî dikir bi zehmetî bû. Yanî me dê tedexula ji bo yekî bikira, ji bo didwa bikira, ji bo deha bikira, ji bo bîstiya. Bes biba tişekî û esasî çêbiba. Tiştekî sereke çêbika, navendek esasî çêbiba wê wê çaxê wê wê wa îstiqbala wa bikira, wê bibirana vir her tişt war biqedimandana, roja ewil, roja didwa me nê tedexul bikira. Û ez spasiya we dikim ser vê vê derfetê û em spasiya miletê xwe dikin ê bi erkê xwe yî ê ê erînî îcabî rabû. Em berî gişî em dixwazin wek bêdexwaziya me gişayê rewşa welat û rewşa bajarê Hesekê vegere aramiya xwe û her kesê penaber bûne vegerin malê xwe vegerin karê xwe vegerin şixulê xwe vegerin dibistanê xwe tilabê camiat ji camiatê xwe man mixabin musteqbelê wan hat windakirin. Lê wexta gi em bibînin û gi rojek ji roja Xwedê neke bibe dîse çi qeysî em hazir bin wek dibê em di xurfe tewar li cem me hebe ji her tiştî ji her pêdiviyê jiyanê ji sihî bi xîzaî bi çi bi em amade bibin bi rastî wê em ê bibin merhelakê wek bê gavekê em ê bavêjin em ê bigihên asta xwe û em van penabera wek dibê dîsê jî ehlê me ne û xwehê me ne û birê me ne înşallah wek dibê em wan ji bîr nakin û dîsê jî malê me û bajarê me ji giş har vekiriye û saeta we xweş. Belê guhdarê me, hêviya me ew e ku ev krîza hanê zû bi dawî bibe û kesê penaber zû veger mala xwe. Em spasiya mêvanê xwe li stîdyo dikin, Mamoste Şêrîn Quço rêvebera Navenda Amûdê ya Çalakiyên Ciwana û endama Hevgirtina bi Hevre ji bo Amûdê, her wiha Mamoste Can berpisyarê Komeleya Nerîn Ru'ya li bajarê Qamişlo. Mijara me bi dawî bû, ez Zoya Ebdurehman Bore bûm û hevkara me Jiyan Îlhan û ser kontrolên me li bû hevkarê me Mesûd. Ta mijarek din hûn bimînin bi xweşiyê de.